Beşek ji dukandarên Nahya Sersinkê ji ber giraniya buhayê kehrebê dayxistina dukanên xwe di ara de dibînin û dibêjin, Di niha de buhayê kehrebê çend car pitir lê hatiye ji heyvên berî niha. Ku parê kehreba hin dukanên me pitir bûye ji 100,000 dînara. Lewma jî dixwazin ku çavxişandinek di wê biryarê de bête kirin. Eger ne ev edebî dukanên xwe dayê xên û li malên xwe rîn nexar. Kehreb buhayekê giran têtin yo fîşeş kirî û gost nîne û kehreb jî ko fîşeş kirî yanî em neşên vî şûlî bikin. Heger wisa bîtin û bi vî şêweyî bîtin em dê van dikana û van firna û cihê te û dê samixane û dê hemî dê ezil kin. Pênc cara şeş cara heqê xwe yê berê zêdetir ê lê hatî. Sererayê ku ev sîka hosa ya mirê ku cenabê te bi xwe yê li vêrê dibînîtin eva du saete yek kes nehatiye vêrê. Her zêdebarî vê zêdebûna kehrebê dibînî bargiraniyeka dî jî wergirtina parê gilêşê ew jî 10,000 e. Zêdebarî gelek tiştê dî ku roj roj bo rojê em ê dibînî yê zêde bîtin û dibîte bar giraniyek ser hawlatî xidanê di van dikana. Rêveberê Belavkirina Kehreba Amêdiyê ji derbareyê gazindeyên dukandara wiha dibêje. Derbareyî wê sehranûke hatiye danan bo cihên bazirganî, pişikdarîmên cihên bazirganî, ev e biryareka wezaretê bo derketiye, ev sehre dane. Lê Rêveberiya Giştî û hemî rêveberiyê di Mêrdî ev çende gihandiye Wezareta Karebê ku gelek gazinde di xelkê gihandîne wezaretê lê heta nika çi bersiv nehatîne dan. Di meha borî de û li dîv biryareke Encûmenê Wezîran buhayê kehreba dukanên bazirganî û baregayên mîrî zêde kiriye û ev jî bûye cihê nerazîbûna beşek ji xwediyên dukanan li sinûrê qaza Amêdiyê bi giştî. Wek wan da diyarkirin eger buhayê kehrebê wasa bît neçarîn dergehên dukanên xwe dayêxîn. Nihat Oremarî, NRT, Nahya Sersing.